بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المتقين محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم کو جارەکا دیتر ئول خەلەکەکا دیتر ئل ڤی کەناڵێ جوان و ڕەنگین کەناڵێ ئاسمانیێ پەیام ئول ڤی بەرنامێ پڕ بەرەکەت بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری علیە الصلوة و السلام گەهشتینە بهەڤڕە. بینەرێت ڕێزدار ئت خەلەکێن بوری دا ئەم دگەل هەڤاڵێ ئێکێ و دگەل سەحابیێ ئێکێ سەحابیەت پێغەمبەری علیە الصلوة و السلام دگەل ئەبو بەکرێ سدیق بووین. ئەت خەلەکا بوری دا ئەم دەف ئەبو بەکری ڕنیش بووینە خارێ و دیوانا وی بووین و بەحسێ هیجرەت و و مشەخت بوونا حەبەشێ و هەلویستێ ئیبن الدەغنەی دەما کو ئەوی سەربەختێ خۆ ئەبو بەکر زڤڕاندی. ئەت خەلەکا بوری دا مە بۆ هەوەێت ڕێزدار بەحس کر کانێ چەوە خەما ئەبو بەکری ئبتنێ ئەو بوو ئل وەڵاتەکی دینداریا خۆ و دینێ خۆ ئب حوڕیەت ئب ئازادی ئب ئاوایەکێ ئازاد تاعەت و عیبادەتێ خودێ تەعالا بکەتن. بەلێ قوڕەیشیان گەلەک نەخۆشی و گەلەک ئەشکەنجە گەهاندنە بسوڕمانە سەرا دینێ خودێ تەعالا. هندی بسوڕمان بوون چونکی وانە دگۆت خودایە مە ئێکە و خودایە مە بتنێ ئەڵڵایە، وەکی مە گۆتی سەرا ڤێ کەلیمێ وان گەلەک نەخۆشی هاتنە تڕێکێ دام. ئیدی هەندێکش وانە جارەکێ و حەتا دوو جارە یەعنی وانە هیجرەت کرد بۆ حەبەشێ، وەکی مە گۆتی ئەبوو بەکری ژی ئت خەلەکا بوری دا محاوەلەیەک کرد کو هیجرەتێ بۆ حەبەشێ بکەتن. داکو دینێ خۆ پارێزن، داکو بشێن محافەزەێ سەر دینێ خۆ بکەن، چونکی کافرە گەلەک محاوەلەت کرد کو وانە ال دینێ خۆ ڤەکەن. پشتی هنگێ وەکی مە گۆتی ژ ڤان جارێت کو وا ئەو محاوەلاتێت وانا کرین ئاخیر جار ئەو بوو مشەخت بوونا وان بوو بۆ مەدینێ. ال ڤێرێ وەختێ ئەبوو بەکری خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن زانی کو پێغەمبەری سڵاڤت خودێ ل سەر بن ڕێکا دایە بسوڕمانە دا هیجرەتێ ل مەککەێ بۆ مەدینێ بکەن دا بچنە مەدینێ و ل وێرێ وەکی ئت خەلەکێن بوری دا مە بەحس کری یەعنی هەندەک پشتەڤان بۆ بسوڕمانە چێ بووبوون ل وێرێ خەلکەک بسوڕمان بووبوو و ل وێرێ ئەنساریە پشتەڤانیە بسوڕمانە دکرد ل ڤێرێ پێغەمبەری سڵاوت خودێ سەر بن ڕێکا بسوڕمانە داکو هیجرەتێ بکەن بۆ وێرێ. ئەبوو بەکری ژی وەختی ئەڤە زانی داخاش پێغەمبەری کرد عەلەیهی سڵات وەسەلام کو ڕێکاوی بدەتن و دا ئەو ژی هیجرەتێ بکەتن و بچیتە مەدینێ. الڤێرێ ئەبوو بەکر خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن داخازش پێغەمبەری دکەت کو پێغەمبەر ڕێکێ بدەتێ دا هیجرەتێ بکەتن. ئینا پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن گۆتێ لا تجعل لعل الله يجعل لك صاحبا. گۆتێ گۆتە ئەبوو بەکری تو یا ئەبوو بەکر تو مشەخت نەبە و هیجرەتێ نەکە بەلکی خودێ تەعالا هەڤاڵەکی بۆتە پەیدا بکەتن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار دەماکو پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام بڕیار دای یعنی دەماکو بڕیار دای بۆ هیجرەتێ و دەماکو ئەبوو بەکری زانی پێغەمبەر سڵاوت خودێ سەر بن دێ هیجرەتێ کەتن و عەزماوی یال سەر هەندێک و هیجرەتێ بکەتن ئینا ئەبوو بەکری هەمی تشبیر کرد ماڵێ خۆ عەیالێ خۆ وەتەنێ خۆ نیشتیمانێ خۆ قەومیەت و عەشیرەتا خۆ و ماڵا خۆ هەمی تشت ژبیر کرن فی سەبیلی چێ بەس بتنێ لبەر هەندێک و زانی دێ چتە جهەکی ئب ئازادی دێشێتن دینی و تاعەتی و عیبادەتێ خودێ تەعالا بکەتن. مە گۆتی خەماوی ئەو بوو کا چەوە محافەزێ و پارێزگاریێ لسەر دینێ خۆ بکەتن. لڤێرێ گەلەک گەلەک کەیفا ئەبوو بەکری تێتن و ئینا ئەبوو بەکری ئب دەنگەکێ بلند ئب دەنگەکی. Ku bi rastî çavê wî tijî rondik bûbûn. Yanî ku ku rondika ev dengê xwe ter kiribû, îna Ebû Bekirî gotê, Es-suhbe ya Resûlallah. Yanî dê min kê hevalê xwe ey pêxemberê Xwedê bo vê rêka dîr û dirêj, bo vê rêka mişexitbûnê. Aîşe Xwedê Teala jê razî bîtin, kiça Ebû Bekirê Sidîq û hevjîna pêxemberî eleyhî selatû weselam. Dibêjîtin pêxemberî silavet Xwedê li ser bin çi roja yanî îlla êvarî êvarî spêdehiya dibêjtin dihate mala me de. Yanî dibêjîtin her ro da spêdehiya û êvariya ête mala me. Bes çi roja wextê nîvroyê, wextê germê xelet nedikir rêka xwe xelet nedikir ku bête mala me. Yanî Yanî Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bî ê pêxember silavet Xwedê li ser bin dibêjîtin qet wextê germê nedihate mala me de. Dibêjîtin heta ew roj hat roja mişexitbûnê, roja hîcretê. Ewa ku Xwedê Teala emrê pêxemberî kirî aleyhîsselatu wesselam ku hîcretê biketin. Rêk dayê û Ebû Bekir jî yanî pêxember jî silavet Xwedê li ser bin Ebû Bekir hilbijartî bi hevalînî bo vê rêka dîr û dirêj û rêka nexweş. Îna dibêjtin wê rojê de li kela germê nîvro dibêjtin wextê germê pêxember silavet Xwedê li ser bin hate mala me de. Wekî me gotî berî hingê qet çi roja yanî wî wextî net hate mala me de. Bêjîtin hate mala me de li wê saetê ku kes naçite mala kesê. Dibêjitin wextê pêxemberî silavet Xwedê li ser bin wextê Ebû Bekirî pêxember dîtî li vê saetê gotê ey pêxemberê Xwedê yanî çi wel te kiriye ku tu li vê saetê bê mala me de û çi tiştek rûy daye. Îna pêxember silavet Xwedê li ser bin dibêjitin vêca wextê hate mal da Dibêjî Ebû Bekir li cihê xwe yanî ew cihê lê rînişte xarê îna li wêrê hate xar û pêxember silav xwe ser bin dana wî cihê xweş û dibêjîtin Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bîtin îna gotê xêre ey pêxemberê Xwedê îna pêxemberî got gotê Dibêjîtin Aîşa dibêjî wî demî bes ez û xwişka xwe Esma def babê xwe def Ebû Bekirî bûyn. Îna pêxemberî got exrîc ennî men îndeke gotê ewê li defte ne derê xe da ez axiftinekê bo te bêjim. Îna gotê îna Ebû Bekirî îna pêxemberî Xwedê Teala ji Îna pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gotê Ebû Bekirî gotê ya Ebû ya Eba Bekir ew bû yanî wextê dema ku Ebû Bekirî gotê ev her du kiçêt min in bes her du kiçêt min ey pêxemberê Xwedê li def min îna pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gotê Xwedê Teala îzna min day û emrê min yê kirî ku hîcretê bikin û mişexit bibîn li Mekkehê bo Medîne. Îna dibêjîtin Ebû Bekir gotê ey pêxemberê Xwedê yanî es-suhbe ya Resûlallah gotê yanî ez jî hevalê te me û ez jî dê li vê rêkê digel te de bim. Îna pêxemberî silavê xwe li ser bin gotê es-suhbe. Dibêjîtin Aîşe wellahî min qet li jiyana xwe de yanî îhsas bi hindê nekiriye ku kesek Dema ku xweşiyek behîte wî yanî bikete kenî. Îlla Ebû Bekir nebîtin. Dibêjin Ebû Bekir wê rojê li xweşiya hîcretê ku dê digel pêxemberî derkevîtin, dibêjîtin Ebû Bekirî îna kire girî. Yanî di xweşiya de Ebû Bekirî kire girî. Dibêjîtin Ebû Bekirî wî demî du hêştir li def hebûn. Îna gote pêxemberî ey pêxemberê Xwedê min şimêje du hêştirê hazir kirîn, êkî dê deme te û êk jî dê bo min bîtin. Îna bes pêxemberî silavet xwe li ser bin gote Ebû Bekirî qed exedtuha bithemen. Pare dê li te wergirim. Heger dê pare li min wergirî bila mişkilî nîne dê wê heştirê li te wergirim. Bes bê pare ez li te nawergirim. Li vê rê derseka muhîm ya tê de bînerêt rêzdar. Yanî mirovê bisurman dema ku digel birayekê xwe bisurman bî heker tiştekî jî yanî gelek cara wêştin bila bo te bîtin Ez dê deme te, yanî mirov îstîxlal neketin yekser wela eve birayê min ê bisurman e vêca êdî xilas malê wî bi helal. Bizanîtin û bixotin û yanî ewê dîketin. Na, ha pêxember li vêrê evê nîşa me didetin. Ti heke pare dê li te wergirim, ege bê pare ez bê pare qebîl nakem û li te nawergirim. Îna Îbn Îshaq Xwedê Teala jê razî bîtin dibêjîtin Pêxember silavet Xwedê li ser bin wextê xwe hazir kirî Îna wextê yanî digel Ebû Bekirî xwe hazir kirî ku derkevin biçine hîcretê dibêjîtin El dergehê pişt ve yê mala Ebû Bekirê vica Ereb dibêjine xewxe dibêjtin li dergehê pişt ve yê mala Ebû Bekirî bi şevê taban li wêrê derdiketin ew bû pêxemberê Xwedê nîvro wextê kela germê hate mala wî ev deng û base bo Ebû Bekirî înan belê bi şevê li wêrê derdiketin û dibêjitin çûne çiyayekî dibêjinê Cebel Thewr û eşkeftek lê bû îna çûne wî wî çiyay ku jêriya Mekkehê bû ew çiya dibêjitin çûne wê şkeftê û Ebû Bekirî gote kurê xwe Ebdullay gotê ku ew proje biçîte nav Mekkehê û li wêrê deng û basa bo wa bînîtin ka çi pîlan hene dijî pêxemberî silavet Xwedê li ser bin û her wisa wextê şevt hat ew daête dev pêxemberî silavet Xwedê li ser bin daête dev pêxemberî û Ebû Bekirî ew deng û bas bo wan tînan û Ebû Bekirî emrê Amirî kir Amirê kurê Fehîre ku ebdê wî bû ew jî projê ev bêjin pezê xwe tîna li wêrê çerand da hem rêkê berzeketin. Şînpêyê wana da ber zeketin li wêrê û hem ew pas jî tîna li wêrê li wêrê dot şîr bo pêxemberî û Ebûbekrî li wêrê tîna. Bele bînerê rêzdar. Dema ku pêxember eleyhî selatû weselam û digel Ebûbekrî çine çiyayê Thewrê anku Cebel Thewr û Xar Thewr li wêrê dibêjîtin Ebûbekir Wextê di rêkê de çûn de saetekê berî pêxemberî çîtin hendek cara de pêş kevîtin yanî pêş pêxemberî kevîtin silavet xwe li ser bin û hendek caran de paş kevîtin. Îna pêxemberî digot tê baş e ya Eba Bekir tu bo we dikey yanî bo hinde xwe te'bînî bo hinde xwe diwestînî. Îna digot Ey pêxemberê Xwedê wextê ez pişt ve çim ez tirsim yanî kesek li dîf me re bêtin û me bigirîtin. Me divêtin heker kes li pişt me bîtin ez pişta te bim û kes negehîte te. Û hendek cara ez li hendê ditirsim kesek li berahîka me bîtin û resedek bûyse bo me dana bîtin û li wêrê em bikevîne wê kemînê û wê bûysê. Bêjîtin Eve yanî halê Ebû Bekirî bû di rêkê de. Heta wextê behsê Suraqeyê dikin, Suraqe wextê nêzik dibîtin, ew bi wextê deng û bas hendek bo Qureyşiyan diçin û Suraqe bi dizîkî ve têtin û nêzîkî wa dibîtin. Ebû Bekir li wêrê dikête girî, yanî wextê dizanîtin Suraqe ve hende dêgehî te wan e. Îna pêxemberî gotê ya Eba Bekir bo bo tu dikêye girî. Gotî, Ey Pêxemberê Xwedê, wellahî ez ji ber nefsa xwe nakeme girî, ma ela nefsî ebkî, belkî ez ji ber te û û û ji ber vî dîney û ji ber Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam dikire girî. Îna Pêxemberî gotî, La tehzen, innallahe me'ena, xemê nexwe ya Eba Bekir, Xwedê Teala yê digel me. Çendîn cara ve dê dubare bîtin, La tehzen, Innallahe me'ena lazim e mirovê bisurman bizanîtin wextê xwe êkla kir bo Xwedê Teala, wextê kar û kiryarêt wî bo Xwedê bûn bi timamî, Xwedê mustehîl e îlla dê piştevanê wî bîtin û dê îlla pişta wî girîtin û nahêlîtin bikevîte tengavî û û nexweşiya de. El vêrê bînerêt rêzdar. Em dê Pêxemberî eleyhî selatu weselam û digel Ebû Bekirî hevalê wî xoştivî El Xar Thewr Tê hêlîn. Bes çend ders û îbretek yêt heng vêrê lazime em ser rawestîn il ders û îbretêt hîcretê û yêt mişextbûnê Pêxemberî eleyhî selatû weselam digel hevala wî Ebû Bekirî. Ya êkê Ya êkê dersa êkê eve ye ku em werdigirîn li vêrê viyana Ebû Bekirî û hejêkirina Ebû Bekirî ye bo Pêxemberê Xwedê Xwedê Teala jê razî bîtin. Sehkê yanî hind heş pêxemberî dikir rêkê da carekê li pişta wî çitin carekê li pêşiya wî yanî û wextê pêxember tête mala wî li cihê xwe radibîtin çîta xartir pêxemberî tînîte serî ser cihê xwe danîtin û her wisa wextê ev ayete jî derbarê wan tête xarê yanî heker em piçekê bi hûrî berê xwe bideyne vê ayetê wextê Xwedê Teala dibêjtin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Heta dîmayîka ayetê eker em pîrî berê xwe bideyne vê ayetê jî li vêrê jî çend ders û îbretek bo me yê tê de heyn ew jî yanî başiya Ebû Bekirî û sîbaqa wî di xêrê de bo me diyar diket. Ya êkê dê bo me diyar bîtin ku Ebû Bekir û pêxemberê Xwedê silavet Xwedê li ser bin, yanî pêxember û hevalê wî Ebû Bekir kafiran derê xistbûn li Mekkeyê. Yanî mirovê bisurman çi caran bi hurriyeta xwe, welatê xwe, nîştîmanê xwe nahêlîtin û heş welat û nîştîmanê xwe diketin û xizmetkarê welatê xwe ye heker xelkek nebîtin dijminatiya wan biketin. Li vêrê bo me diyar bîtin. Thaniye Thaniye Thneynî ku Ebû Bekir jî li vêrê digel dabû. Ya duwê bi tinê hevalê wehîd û û sehabiyek ku bi tinê digel pêxemberî bû bîtin li vê rêkê de vê rêka nexweş de kî bû? Ebû Bekir bû. Thaniye Thneynî yê duwê bû digel pêxemberî aleyhî selatû weselam. Yanî pêxember êk yê duwê Ebû Bekir Sidîq bû, Xwedê Teala jê razî bîtin. Dersa sêyê li vê ayetê ku em werdigirîn evê ye, Ebû Bekir hevalê pêxemberî bû di şikeftê de. Aha pêxember silavet Xwedê li ser bin dema ku Ebû Bekir di şikeftê dibêjte pêxemberî Ya ey pêxemberê Xwedê, wela eger kafirêt Qureyşiya seh kene bin pêyê xwe, çunkî ew bû hatin, yanî kafirêt Qureyşî sat hêştir kirine diyarî her kesek serê wa bi saxî an mirî bi wana bînîtin. Îna heta ser şikeftê jî hatin, bes wana berê xwe neda bin pêyê xwe, Xwedê Teala yanî pêxemberê xwe û hevalê wî derbas kirin. Îna yanî Gelek eciz bîtin. Pêxember dibêjte ya Eba Bekir ma zannuke bi îthneynin Allahu thalîthûhuma. Ya Eba Bekir tu çi dibêjiye du nefera du mirova ku yê sêyê Xwedê bîtin digel wan. Yanî xemê nexwe ew neşên me bînin. Îden hevalê şikeftê li vê tirs û tengaviyê de Ebû Bekir e digel pêxemberî Aleyhî selatu weselam. Dersa çarê li vê ayetê ev ye, Bi rastî hevalekê bi diristahî bû bo pêxemberî aleyhî selatu weselam. Îz yeqûlu li sahîbîhî. Yanî pêxember dibêjî te hevalê xwe, sehabiyê xwe ku bi rastî sehabiyekê dirist û hevalekê dirist bû. Lazim e mirovê bisurman dema ku hevalên ya ku dû dikin li vêrê em vê dersê li Ebû Bekirî fêr bibîn. Dersa pêncê ev ê ye, bi rastî Ebû Bekir xemxorê pêxemberî bû eleyhî selatû selam. Xemxorê îslamê û de'wê bû. La tehzen xemê nexweyî bû Ebû Bekir. Diyar Ebû Bekirî gelek gelek xem xem bû û û xem de'wê dixwar. Belê bînerêt rêzdar, ders û îbretêt hîcretê gelek zor in û bi dîmahîk nayên û bawer bikin çendîn xal û çendîn nuqte li vê rê dimayîn em behs bikin. Bes bi rastî dem derfetî nade te me. Em neşên li vê rê jî zêdetir bimînîn digel hewe li vê rê dê xatira xwe ji hewe xazîn heta xeleka bêt û rojeka nwî ji rojê jiyanê digehîne fêk Li vê re bimînin di xêr û xweşiyê de, Xwedayê mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.